Gelek kes hene dibêjin tu malê dinyayê hemû li ser min tapo bikî bidî min jî ez bi qaçaxî naçim Ewropa. Çima? Dibêjin riya mirinê ye. Riya bi qaçaxî ji bo çûna Ewropa bi rastî jî wiha ye yanî gelek kes li ser wê rê mirine termên wan hatine dîtin gelek jî hene termên wan wenda ne. Niha behsa riya mirinê ez ê ji we re bikim. Çi ye ew riya mirinê? Derhênerekî Rojavayê Kurdistanê ku li kampa Domîz ya koçberan dimîne, çîrokên cuda yên çûna Ewropa kiriye kurte film, navê wê jî kiriye Riya Mirinê. Muhammed Şîrîn Xaco ku senaryoya filmê nivîsandiye, derhênerî kiriye, dibêje ew di fîlma xwe de behsa xwarina pereyên koçberan, sextekariyên qaçaxciyan, mirin, kuştin û îşkencekirina koçberan dike. Kurtefîlm li daristanên parêzgeha Duhokê hatiye tomarkirin. Akterên fîlmê jî hejmarek ciwan in, xelkê ku li kampa Domîz dimînin, wan di vê fîlmê de lîstine. Yanî produksiyon 100% kampa Domîz ya koçberan e. بس شو بدي اقول لك دكتور في بيناتهم واحد مرضان يمكن ما نوصل شو نعمل فيه؟ نخليه؟ ايه تكرم عيونك ماشي دكتور ماشي الله يخليك مع السلامة. Muhammed Şîrîn Haco derhêner û senarîstê filmê ji Duhokê li gel min e. Muhammed destê we sax bin bi rastî. Dikarî ji min re bêjî ev proje çawa dest pê kir û fikre te ji ku anî? Kê alîkariya we kir di warê madî de? Gelekî spas Dilbixwîn. Destpêkê ez spasiya Kanala Ark, Kanala Rûdaw û hemî karmendê wê dikim. Fikra Çêbûye weke gotî êş û azarê miletê me eva ji deh sal were heta niha bi sedê tişta di ser vê riyê de bare çêbûye. Vêce min tê de dixwest wilo di şaşeke biçûcik de ez bidime xuyakin ji xelkê xwe re kesê ku di ser vê riyê herê heta bi çi astê zehmetbûna wê heye. Ya yekem min da xuyakirin di fîlm de perê gelek kesa li bajarê Tirkiyê wekû simsara perê we xwarine. Û gelek cara jî wek gotî dibêjin em ê wa bi seyare bigihîne nîva Ewropa mixapên xap û rîp wa têne kirin wa darestana re bin dihê roja pazdehê roja bê nan û bê av di rê de dimînin gelek ji wan nexweş dikevin şûn ve dimînin mixabin dibê şîve her çû gura. Belê. Çiqas te li vê filmê kire mesref û kê alîkariya we kir yanî di warê madî de? Çi kesî alîkariya me nekiriye lê ez spasiya hemî hevalê ku bi min re tê de kar kirî bê beramber hatin. Yek hevalê yek dînarê Iraqî nestandiye. Tiştê mesrefî dî gotî min dayînane lê gelekî spasiya heval dikim hemî tişt we gotî ki ti hevalê yek dînar nebiriye. Çima ez Ez spasiya hemî hevala şim wekû Misewir Riyad Şerro, wekû mumesilîn aktera Şêrîn Bareke. Kerem ke bêj. Min dixwest vê aktera jî bijim wê heqê wan ji wî ez dixwazim da vê aktera jî bijim de heqê wan newê xwarinê. Şêrîn Berekat, Hisên Ebasî, Mistefa Beşîr, Samî Haco, Ebdulezîz Haco, Luqman Haco ez gelekî spasiya dikim bê beramber hatin rastî. Mihemed çi alîkarî ne li me. Mihemed çima ez pirs dikim min du caran pirs kir te çiqas lê mesref kirî ji ber ku filma te nêzikî çend deqayan dirêj e û çiqas dolar yan jî dînarên Iraqî li vê filmê hatiye mesrefkirin? Dirêjahî 14 deqîqe ye ew bi xwe fikra min bixime saetek lê qewet nebû wekû arîkar nebû rastî wekû mesref min min bi mobayl teswîr kiriye heta min ev kamêrê jî teswîr kiriye fîlm ji ber min qewet nebû. Mamoste hebû jê dikin hevalê Riyad Şero wî berê niha rastî min re kar kiriye saetê xweş û bê beramber fîlmekî min î dirêj de hebû 31 saet bû. Bê beramber bi min re kar kir. Di vê şexê de li Sûriyê bû nexweş bû Riyad Şero. Ez mecbûr bûm ez bi riya telefoneke ez heqî 100 dolar ez teswîr bikim. Mesref ez nizan çi lê çi min li we gotinî min cem xwe welê min tiştî nan bes mesref xwedê nizanim. Yani dor 300 dolarî heta 500 dolarê bijim çû neçû yani. 300 dolar heta 500 dolar yani herî zêde 500 dolar li vê mesrefê li vê filmê hatiye mesrefkirin yani filmeke kurte filmeke sînemayî dikarim bêjim te 500 dolar çêkirî. Li ku derê hûn ê vê filmê nîşan bidin? Min nîşan da, min mihawele kir sê eyn sê qenatê televîzyonî min ji war şiya lê mixabin kesî qebûl nekir got zimanê me û zimanê we ne yek ziman e qebûl nekirin. Ez mecbûr bûm ez payakim ser YouTubeê û Facebookê. Tu difikirî vê filmê derbasî festîvalê navdewletî bikî li derve? Ez ji mêj de ez vî ez dixwazim. Lê ez rê nas nakim. Min çend ciha pirsî kesî rê neda pêşiya min bi rastî. Min film in hene, niha min film hene amade ne nivîsîne dirêjahaya saeteke saet û nîve min du film min sê film hene sînaryo hazir in li ber destê min in. Lê sînemayê tu bi xwe dizanê Şirotê wê, teswîrê hene, gelek şixul jêr vê ku mesref jêr vê. Min çi piştgirî rastî nîne. Heger min piştgirî hebe ev filmê gon hat tu dibînê, min ê hêla be saetek wê û min dikarîbû min dikarîbû ez muşarekê di miherecane de çikim. Lê mixabin qewet nîne bi rastî. Em xwe jî penaber in wede pişkî wekû zehmet e. Lê te ciwan girtî. Tu zanî eger min negota ev daristanên Dihokê ne, Belkî temaşevana nizanibana, wê nizanibana ku ev daristanê Dihokê ne. Mihemed ez tiştekî ji te re bêjim. Yanî gelek derhênerên derhêner hene bi telefona xwe girtine, bi mobayla xwe girtine. Çûne festîvala Kanê, çûne festîvala Berlînale, xelatên mezin jî girtine bi rastî. Yanî tu dikarî Te fîlm bi telefonê girtiye, tu dikarî beşdarî festîvalê navdewletî bibî û bibî xwedî xelatan jî. Ti projeyên te yên nû hene? İnşallah. Belê min proje hene nîzîke ne dûra va roje min kurtefilmekî dî hebû rastî. Filmê ez çê dikim mamosta li ser waqeyê me yê kurdî ne min filmekî heye filmekî heye va roje zê dest teswîrê kim navî nakê jê dibêjin Hemo Nedîna. Ser êşê me yanî êşê xelkê me ez ez haziriya wî dikim û di rojê werî de jî min filmekî dî heye ez wî mihawele kim wek niha te gotî ji mihrecanê wara ez haziriya dikim ser qutabiyekî ya ez mihawela wî jî dikim ez lê bişixulim. Derhênerên Li wî dî hene bes ew qewet jêr vê ez nikarim lê bişixulim wekû sînaryo hazir bes wekû teswîr ez nikarim lê bişixulim ji ber qewet nîne rastî. Te hewl neda alîkariyê ji hinek kesan bistînî hinek dewlemendan yan jî ji saziyên kurdan bistînî qet te Hewl da ku bi te re bibin alîkar? Me ew derfet nîne em derkevine ji derve em bipirsin rastî. Heta ez dê dixwazim tiştekî giring bêjim. Di warê nava kampê me bigerê bi sada hene wekû ekter karin kar bikin. Lê ji kêma hene karin ji derve wekû bi pere kar bikin. Em hêviya me ji va mixricê me yê xelkê Kurdistanê dest bavêjê va hevalê me di nava va kampa de di ekteriyê de ji xwe re kar bike. Ji ber me bi sada hene bi rastî karin kar bikin. Û ez jî yek ji wan ez ekter im jî. Ev filmê min çêkirî ez di hemiya de ekter im jî. Ez kar jî ekteriyê jî dikim. Lê rojekê yekî telefonek nekiriye negotiye hevalekî were karekî bike hay a. Mihemed Rûdawê me. Min pênc filmê dî jî çêkirine taban min belav kirine. Kurte film in jî. Mihemed me Rûdawê dikaribû bi vî rengî alîkariya te bikin bi rastî. Me xwest em te bikin mîvanê xwe, behsa filma te bikin û û bibêjin binêrin li kampa Domîz ku îmkanên wan, derfetên wan bi ti awayî tune ne, dikarin filmê bi vî rengî çêbikin bi 500 dolaran. Mala te ava. Derhêner û senarîstê Kurd Mihemed Şirîn Haco xwediyê filma Riya Mirinê ji Dihokê mîvanê min bû.